پارتی و گروهین سیاسی یل پارلمانتویا ترکیه جبو کمیسیون چارەسەری ناوین اندامên xwe eşkere kirin. AK Partiye 21 endamên xwe li ser 7 herêmên fermî Tirkiye dabeş kirin. Di lîsteya AK Partiye de 4 parlamenter ji herêma Marmarayê, 2 ji herêma Deryaya Reş, 3 ji herêma Anatolya Navîn, 3 ji herêma Başûr Rojhilatê Anatolyayê, 1 ji herêma Egeyê, 3 ji herêma Rojhilatê Anatolyayê û 5 ji herêma Behraspî cî digirin. Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda İnşallah endamên komisyonê dêlîgorî armanca me ya Tirkiye bê teror karên baş encam bidin. Em jî weka AK Parti di asta herî bilind de piştgirî didin xebatên komisyonê. Komisyon çalışmalarına destek vereceğimizi ifade etmiştik. Partiya Komariya gel CHP 10 endam, Grupa Rêyanû ku ji 3 partiyan pêk tê 3 endam ji bo komisyonê ragihandin. Yek ji endamê Grupa Rêyanû li ser navê Partiya Devayê Parlamenterê Kurd Mehmed Emîn Ekmen e. Yani çalışma disiplini شێوازە کارکردنا کۆمسیۆنێ و بەرنامەیا wê heta niha diyar nîne. Ez bawerim Nomanbek dê roja duşemê endamên komîsyonê ji bo civînê vexwîne. Di civîna yekem de dê navê komîsyonê û bername, naverok û rojeva komîsyonê bê diyar kirin. Tevî ku dê werzê havînê parlamento girtî be, lê komisyon dê bêyî kêşe li ser karên xwe berdewam be. Çalışmalarına engel değil tabii ki. Hüdaparên navê Serokê xwe Zekeriya Yapıcıoğlu, Partiya Kargerên Tirkiye tîpê jî Ehmed Şik weke endamê komisyonê diyar kirin. Berdevka Dem Partiya Şegül Doğanê jî li ser komisyonê ji bo Rûdawê ragihand ku ew li bendêna komisyon ne tenê meseleya çekdanana PKK hemû meseleyên heyî gotûbêj bike. Demayên behsa aşitiyekî dikin û demayên behsa vê lêgerînê dikin, em dibêjin encamên ku vê rewşê derxistiye holê divê ew jî ji holê rabin. Çinin sedem PKK dibêjî min raştiye çeka ji ber ku min rê û rêbazên demokratîk li vî welatî nedîtiye. Çima înkar hebiye, tunekirin hebiye, tune hesibandin hebiye û ji wê rojê heta îro jî bi dehan sale ez tekoşînekî çekdarî li dijî qirkirina gelê Kurd û gelên bindest didim. Ji bo navê komisyonê ji heta na MHP du nav pêşniyazkirina yek ji van komisyona biratî û hevgirtinê ye, navê duyem jî komisyona yeketiya netevî û lihevkirinê ye. Piştî ku partî û grûpên siyasî navên endamên xwe ji bo komisyonê destnîşan kirin, biryara ku roja yekşemê li Parlamentoya Tirkiye dibin serokatiya Serokê Parlamentoyê de yekem civîn bê encamdan û divê civînê de jî hem navê komisyonê hem naverok û bernameya karê vê bê zelal kirin. Şewket Erkî, Rûda, Ankara.